jiyanê. Pişkujên Kurdistanê. Zarok rewşa jiyanê. Guh bidin bi stêranê, jê şîretên dîlanê. Guh bidin bi stêranê, jê şîretên dîlanê. Jê şîretên dîlanê. Ez cîrana heyvê me stêra pêlîstan kême. Ez cîrana heyvê me stêra pêlîstan kême. Xuda navê peyvê me çi bû wek kim her kême. Xuda navê peyvê me çi bû wek kim her kême. Pêlîstan pe pe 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 pêlîstan. Werin meçin kulana, Tura nekin cîrana. Werin meçin kulana, Tura nekin cîrana. Tenê neçin dîkana, hişyar bin ji rîdana. Tenê neçin dîkana, hişyar bin ji rîdana. Hişyar bin ji rîdana. Ez cîrana heyvê me stêra pêlîstan kême. Ez cîrana heyvê me stêra pêlîstan kême. Xuda navê peyvê me çi bû wek kim her kême. Xuda navê peyvê me çi bû wek kim her kême. Her kême. Pe pe pêlîstan pe pe pêlîstan pe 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 pêlîstan pe pe. Dema xweş bi zarokno, ez laleşpora me di xelekeke nû di goşeya keske sor de. Ez ê îro ji wer ser sebanix biaxivim. Gelo çi sûdeyên wî hene, kengî zererî wî hene ser mirov? Hin welat sebanix di cejnê xwe de kar tînin. Wek cejna Nîrozê li Efxanistan, her wiha cejnek li Nêmsa heye bi navê Cejna Sebanix. Gelek bûjenê girîng ji tenduristiya mirovan re heye di sebanix de, wek hesin, kalsiyom, her wiha vîtamîn A, B û C. Sebanix birîna rehet dike, baş ji çavan re û laş diparêze ji nexweşiyê dil, penceşêrê û nexweşiyê sikerî. Kolesterol di xwînê de kêm dike. Her wiha alîkariya zaroka dike ta ku guhê xwe bidin ezmûnê xwe. Belê zarok divê sebanix bixwin ji bo ku papay xurt bibin û jîr bibin. Lê belê nexweşê kebid ku bi ware be yan jî romatîzm yan jî kevir divê sebanix nexwin ji ber ku kalsiyom tê de heye. Ez Îvana min kêfa min sebanix tê hinkî cam xweş çêdike. Navê min Saman e. Hîç sebanix dikim lê en û rewnê wê kesk e û xweş. Navê min Rida ye. Ez hîç sebanix dikim ji bo ji bo papayê min xurt bike. Ez Arîn ez hîç sebanix dikim ji ber ku rengê wê kesk e. Belê guhdarê me ana bû dema çîroka me. Ez ê ji wer çîroka Dara Hêviya bêjim. Rokê ji rojan hebû dervanî pir feqîr bû. Çolê digeriya li darên ziwa. Çavî wî li darek hişk dikeve. Berê xwe didê ta go bibirînim. Dema go raci bi vira xwe ta go li darê xi, mirovekî pir biçûk li ber çavî wî didixuyanî. Jêr dibêje, Derevaniyê delal. Ez bi hêvî min ku tu vê darê nebirîni, ez ê ji te re sê hêviya pêk bînim. Ê derevanî pir ecêmayî dimîne û daxwaza wî dipejirîne. Dema ku dir malê vê çîrokê ji hevjîna xwe re dibêje. Hevjîna î dikene û jê re dibêje. Xuyaniyê tu pir westiyayî îro. Helbet te xewnek dîtiye. Ez ê rabim ji te re şorbê amade bikim ta ku çîvê bixwe. Dema hevjîna wî şorbê amade dike ew ji xwe re dibêje, Xwîska hinek qernebît hebana, me nê bi şorba xwe re bixwara. Hîn gotina xwe dibêje. Qernebîta dibînin. Derevanî û hevjîna xwe pir ecêmayî dimînin. Lê ê derevanî pir diqehere û ji hevjîna xwe re dibêje, Te hêviyek me bi derewa winda kir. Ez bi hêvî min got ew qernebît bi bêvla te ve bin. Belê hîn gotina xwe dibêje, ew qernebît bi bêvla hevjîna wî ve dibe. Ê derevanî dikene û dikene. Hewl dide ku we qernebîta ji bêvla hevjîna xwe bike, lê hewldana wî tu sûdê wernagire. Ew dibêje, Ti çareser tune ye ji bilî ku em daxwaza xwe yî dawî bi kar bînin. Ew dibêje, Ez bi hêvî me ku ev qernebît ji bêvla hevjîna min ve bin. Belê, ew qernebît ji bêvla hevjîna yî ve dibin û rûdinên pir dikenin. Belê, wan nikarîbû daxwaziya zêra bikira yan jî pera bikira. Lê wa bi kêf û xweşî şîva xwe bi hev re xwarin. Belê guhdarê me xeleka me yê îro jî bi dawî bû, em bi hêvî in ku we sûd jê wergirtibe, da xelekek din bimînin di xêr û xweşî de. Wêdekê deng zalal e Wak wak Mike stûre qort qore Wak wak Wêdekê deng zalal e Wak wak Mike stûre qort qore Wak wak De besîn komin Wêdekê deng pêka çîmale Wak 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 wak.